Niha jî digihêjim beşê xwe yê gotinê pêşiya bînerên hêja. Her roj carna li derve tê çêkirin nûçegihanên me hewl didin ji nava gel gotineke pêşiya hilbijêrin û nêrîna wan werbigirin û carna jî li vê derê em hewl didin gotinekê hilbijêrin ka çima bav û kalên me ev gotin gotiye. Ya îro jî çi dibêje? Dibêje dermanê ehmeqiyê tune ye. Çima ev gotîne? Dibêje mirovên nezan dikarin hînî tiştan bibin. An jî her tim ev mirovên nezan ku bixwazin hînî tiştan bibin nezan in. Yanî dibêje mirovên kor, seqet an lal jî dikarin fêrî tiştan bibin. Yanî heger tu nezan bi dikari fêrî tiştan bibe. Yanî bi lêkolîn û şopandin û xwendinê tê bibe zane. Yanî tê hinekî nas bike û heger tu kor be, tu lal be û tu nabîne jî Îhtîmal heye ku tu wê jî fêm bike û tu bibe zane. Lê dibêje ehmeq tim li ser ya xwe ne û tu carî guh li kesî nakin. Ji ber ku li gor ehmeqiya xwe dimeşin û tu carî gotinên kesî naxin serê xwe de. Bi vê gotinê ev bav û kalên me û pêşiyên me xwestine vê bibêjin û taybet ji bona kesên ku Li kesî gudar nakin hatiye gotin. Îro me ev gotin hilbijartibû, hêvî dikim bi dilê we be û we jî sûd jê girtibe.